berdewam bi awayekî dijwar û bê rawestandin pêk tîne. Ji xwe dewleta Tirk a dagirker di van êrîşên xwe yê ku heftiyek pêk tên herî zêde navendên binesaziya herêmê hedef digire him jî li kêlek wê sivîlên herêm sivîlên ji xelkên herêmê hedef digire. Ji xwe di encamê de jî dewleta Tirk di van êrîşên xwe de ji xwe li gorî şopandina me jî jê re li bajarê Qamişlo bi taybet dewleta Tirk a dagirker istasyonên elektrîkê ango kehrebeyê him jî cihên petrolê û her wekî din bi giştî binesaziya herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê hedef digire. Ji xwe bi vê yekê jî dewleta Tirk a dagirker dixwaze ku bi siyasetên xwe yên valakirina herêmê derxe pêş. Ji xwe ji kêliya destpêkê ve û heta niha jî helwesta xelkê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji tevayî pêkhateyên wê çi Kurd, Ereb, Suryan, Ermen û her wekî din diyar dibe ku ji kêliya destpêkê an va êrîşan xelkên herêmê bi li qadan in û êrîşên dewleta Tirk a dagirker şermezar dikin. Li kêlek wê li gorî me hevpeyvîn jî, li gorî dîtina me, li gorî tevgera me ya di nava gel de jî gel diyar dike ku ew ê bi ti rengî ji bo êrîşên dewleta Tirk a dagirker dev ji axa xwe bernedin, berova jî wê ew ê li ser axa xwe bimînin him jî axa xwe ji êrîşên dagirkeriya Tirkiya dagirker yên li dijî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriye biparêzin, bi vê yekê wê bi hev re bi hevgirtina xwe wekî pêkhateyên herêmê jî êrîşên dewleta Tirk a dagirker li dijî herêmê vala derxin. Ji xwe ji van êrîşên dewleta Tirk a dagirker ên domdar li dijî herêmê herî dawî dewleta Tirk a dagirker di şeva heştê vê mehê de Komkujiyek pêk anî di encamê de ku dewleta Tirk a dagirker bi riya balafirên xwe yên şer Akademiya Hêzên Ewlekariya Hundirîn a ji bo endamên wê yên dij madeyên hişbirê kar dikin, xebatê dikin ji bo gelê xwe biparêzin ji xeteriya van madeyan, ew akademî hate bombebarankirin û di encamê de ji xwe 29 Endamên Hêzên Ewlekariya Hundirîn şehîd bûn li kêlek wê jî 28 endamên din jî birîndar bûn. Ji xwe ev yek jî rastî em bêjin yek jî komkujiyên ku dewleta Tirk di nav van êrîşên xwe yên dawî de pêk anî. Li aliyekî din duh Rêveberiya Xweser a Herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî ji bo Şehadeta endamên Hêzên Ewlekariya Hundirîn yê ku li Akademiya li yê ku li Akademiya dij madeyên hişbirê li navçe li gundewarên navçeya Dêrikê şehîd bûn. Şîn sê roja li herêmên Bakur-Rojhilatê Sûriyê ragihand ji xwe sersaxî ji malbata malbatên şehîdan re xwest him jî şefaya lezgîn ji bo birîndaran jî xwest. Li kêlek wê Rêveberiya Xweser diyar kir ku Li wate di daxuyaniya xwe de diyar kir ku ew van bêdengiya civaka navneteweyî ya li beramberî van êrîşên dewleta Tirk dibînin ku rê dide Tirkiyê ku hîn bi awayekî zêdetir êrîşan li dijî herêmê pêk bîne. Ji xwe li kêlek wê jî Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyaya Demokratîk QSD'ê Mazlûm Ebdî jî twîterek parve kir. Wî jî ragihand ku Ew banga gelê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike ku di vê dema heyî de, di vê pêvajoya heyî de li kêlek malbatên şehîdan bisekinin him jî ji bo merasîmê van şehîdan banga tevlîbûnê kir û sersaxî wî jî sersaxî ji bo malbatên şehîdan re xwest. Ji xwe têkildarî va giştî bûyeran niha me mêvanê xwe re binirxînin ku ji xelkên bajarê Qamişlo ye ew jî birêz Ebêd Ete ye. Belê birêz Ete roj baş ji bo te. Ser çavê min roj baş weriş. Birêz Ebêd ji xwe em niha dizanin ev nêzî heftiyek îro çêbû ji xwe dewleta Tirk a dagirker bê navber bê rawestandin êrîşî seranserî Bakurjhilatê Sûriyê dike. Hûn wek xelkên herêmê, taybet wek xelkên Qamişlo, li beramber van êrîşên dewleta Tirk a dagirker yên li dijî herêmê helwestekî çawa nîşan didin? Bersiva we ji bo dagirkeriya Tirkiyê çi ye? Hêm jî bi taybet ku di herî dawî jî komkujiyek di şeva heştê Cotmehê de pêk anî ku nav Akademiya Hêzên Ewlekariya Hundirîn a li dij madeyên hişbirê bombebaran kir. Hûn ji bo van êrîşan û van bûyerên ku pêk tên Ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê ve helwestek çawa nîşan din? Kerem bikin. Destpêkê jî. Em ser saxiyê ji malbatê xwe şehîda dixwazin. Em şifayeteke acil ji bo wan kesên sivîl ê ku tên nasîn hêzê ewlekariyê şifayeteke acil em ji wan dixwazin. Rastî ev ne heft roj in dewleta Tirk êrîşî herêmê me dike. Ji 2012 de êrîşî herêmê me dike. Di bin navê Cebhet Nesra carna, di bin navên Ehrar El Cezîrê û Şerqiyê carna, di bin navên DAIŞ, dewleta terorîst a ku ku xelkê me koçber kir û talan kir carna, dawî jî dagirkirina Efrîn bi bi cêşa xwe û bi teknîka xwe nî herî pêşketî êrîşî me kir. Piştî wê li Serêkaniyê êrîşekî mezin û hovane bi serê herêmê me de anî. Niha jî ev êrîşa berî şeva derbasbûyî berdewamiya wan êrîşa ye. Rastî dewleta Tirkî dagirgir bi awayekî hovane, bi awayekî bêexlaqî dijî her tiştê Rojava dike. Bi hemû pêkhatiyê xwe, ne gelê Kurd tenê, gelê herêmê bi temametî, çi Ereb be, çi Çerkes be, çi Kurd be, çi Êzîd be, yanî pirsgirêkên wênî hundirîn hene. Bira pirsgirêkê xwe li dervê Rojava çareser bike. Dikare tiştê xwe bi rengên bi rêbazên aştiyane re çareser bike. Ne vê êrîşa hovane li dijî bingeha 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 aborî a Rojava li dijî eletrîka Rojava, li dijî ava Rojava ku rojane însanê xwe însanê me xwe pê jiyan dikin. Yanî terora dewleta Tirk ji her kesî re hatiye eşkerekirin. Em ti hêviyê me tune ne ku ev dewleta Tirkî faşîzm were sekinandin. Ji ber dîroka wê zengîn e. Zengîn e bi koçerberiya gelan, bi kuştina gelan, bi qirkirina gelan. Yanî jenosayda li dijî Ermeniya mînakê li ber çavê her kesî dîrokê nivisandiye. Em bawerên gelê me jî vê yekê baş fêm dike. Tevlîbûna gelê me, girêdana gelê me, hevgirtina gelê me bi hemû bi hemû pêkhatiyê herêmê çi Ereb bin, çi Xiristiyan bin, çi Kurd bin siyaseta Erdogan baş fêm kirine. Ji ber vê yekê jî gelê me niha wek hûn dizanin û her kes dibîne li ber bi çav yanî di seferberiyê de jiyan dike. Hemî gelê me tekoşînê dike, hemî gelê me berxwedanê dike. Yanî gelekî wisa bira Tirko baş zanibe. Bi bi van êrîşê xwe yê hovane wê nikaribe îrada vî gelî bisikîne. Wê nikaribe histê me xwar bike. Em ê li ber xwe bidin. Heta nuqta xwîn di laşê me de hebe, heta ku em karibin jiyan bikin em ê li ber xwe bidin pêşiya vê êrîşê. Di nerîna we de ev êrîşên ku heyî niha di vê demê de bi taybet pêk tên li dijî herêmên Bakurjlatê Sûriyê ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê ve armanc jê çi, hedefa wê jê çi, dixwaze ji van êrîşan çi bigire dest yanî çi bi dest bixe, armanc jê çi ye? Bêguman yanî tu binere li êrîşa dawî a ku ser akademiyê hat kirin, Hevalên sivîl, hevalên ku ku karê wan li ser destê hevpeymana navdewletî tên perwerdekirin, ji bo rê li pêşiya madeyên hişbirnê bibin, ji bo civakekî saxlem were avakirin, ji bo genc cê vî bajarî werin perwerdekirin ser esasekî rast, bixwînin, zane bibin, civaka xwe pêşerojê de birêve bibin, em dinerin Bi zanebûn ev êriş pêk hatiye. Çimkî ev hêzana di demê pêş de piştî berweberta xwe biqedandana wê kelemek bana wê sînorek bana di pêşiya siyasetê dewleta Tirk. Yanî her kes zanibe kî ticareta van madeyê hişbir dibe. Ji bo wê yekê jî êrişê dewleta Tirk nasekinin. Yanî di bala xwe dê di Sûriyê de bi temamî bi giştî li Rojava û Bakirê Rojhilatê Sûrî aramîk heye. Sazî û navend û muesesat hene. Esayîşek heye. Emin û eman li vî bajarî heye. Yanî ev nerazî ji vê yekê. Biratiya gelan heye, netewa demokrat heye. Yanî bi çi awayî be wê vê ev dewleta ya wê bixwaze vê projeyê bişkîne wê nehêle bi ser keve. Wê îdara rêveberiya xweser wê bi hemî awayî ketina wê misoger bike. Lê bera ew bazanibe. Miletekî ewqas şehîdan e. Miletekî ewqas qehreman dane, miletekî ewqas girêdayî şehîdê xwe yê. Dayikên tekoşer ê ku wan zarokê xwe pêşwazî dikin bi tilîliyan, bi gula kêliyên van şehîdan. xweşik dikin û çeleng dikin bi lêrîra ala saziya malbatê şehîda, ala rêveberiya xwe ser hildidin jor bera baş bawer be ew ê ti car û ti car nikaribe vê rêveberiyê têk bibe, vî gelî têr bibe. Ji ber gel û rêveberiya xwe ser yek in. Gel û meşrûeyê neteweyê demokratîk yek in. Gel baş fêm kiriye bê biratiya gelan çi ye. Ji bo wê yekê em ê bi ser kevin. Ya din jî em dixwazin vê pirs bikin. Niha ev di vê pêvajoya heyî giştî herêmên tir derbas dibî yanî hûn wek gelê herêmê biryara we çî ku hûn tekoşînekî çawa bidin meşandin li dijî van êrîşên dewleta Tirk a dagirker û divê tekoşînek çawa ji giştî gel tê xwestin yanî ku li beramber van êrîşan bi rengekî çawa tevbigerin bi nerîna we? Yanî gelê me ne ji îro de tişaya fam kiriye û ne ji îro de hevgirtina xwe xurt kiriye û zêde kiriye. Lê pêşiya me tune ji tekoşînê pê ve. Yanî dewleta Tirk bi hemû awayê xwe, bi siyasetê xwe yê qirêj, bi şandina van hêzê çendre û tarî ji bo ji bo gelê me bikuje, bişewitîne, bixeniqîne, koçber bike, me baş fêm kiriye yanî. Yanî însanek dikare baze her Ewropa, însanek dikare her têkeve cê cê go çadira datînin û cê Umam Mutehîd ama çi bes gelo ev çareserî ye? Miletê me ev yek baş nas kiriye. Miletê me li pêşiya wî nemaye ji berxwedanê pê ve, ji tekoşînê pê ve. Em hatinê girêdan bi şehîdê xwe ve. Yanî xakekî xakekî Rojava xakekî pîroz e. Çimkî her histek ji vê axê bi xwîna şehîdekî hatiye rizgarkirin. Ew rizgarkirina van va vê axê û vê erdê bêguman wê bi xwînê were parastin jî. Yanî miletekî hewqasî berxwedêr laîqî wî ye ku dinya û alem giş li canibê wî bisekine. Dinya û alemê kişî bi giştî hevpeymana dewletî kesên garantor ji bo vî bajarê Sûriya, Rûsya û Amerîka dewleta Sûrî gerek êdî bi karê xwe û erkê xwe ve rabin. Çima bêdeng in? Çî me û Tirko bi hevdû re heye? Ez bawer im yek fîşek jî ji aliyê me de neçûyî sînorê Tirka de. Me sînor parastiye. Me li dijî terorê ev sînor parastiye. Gerekî şervanê me, gerekî miletê me îro were xelatkirin. Ji ber karê ku kirine. Lê mixabin dinya bêbext e. Munezemat, muesesatê hiqûqî hemî jî bêdeng in. Ne bêdeng in tenê, hevkarê dewleta Tirk in îro roj. Ji ber bêbersiv dimînin, ji ber bê bêrol dimînin. Ez bawer im Em ê bi ser kevin, ji ber hêviyê me û baweriyê me xurt bi rêxistina me û îdara me hene, baweriyê me bi şervanê me hene, em ê mil bi mil bi şervanê xwe re bin û çi dibe jî bera bibe em ê bi ser kevin. Ji xwe birêz Zabê di etê te di nav gotinên xwe jî te bal kişand ser. Yanî em dizanin xelkên herêmê gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê di oxira parastina herêmê û cîhanê bi tevahî jî ji xeteriya çeteyên DAIŞ'ê Ku em dizanin yanî gelek şehîd bi hezaran şehîd bi hezaran birîndar danîn. Lê em dibînin niha li beramber van êrîşên dagirkeriyê ku li dijî herêmê pêk tê civaka navneteweyî bi tevahî bêdeng dibe. Li beramber van êrîşan te helwestek cidî nîşan nade ku rê li ber dewleta Tirk a dagirker bigire. Hûn wek xelkên herêmê taybet ji xwe tu jî yek ji malbatên şehîdan yek ji wan Şehîdên kurê te yek ji wan şehîdên ku di oxira parastina herêmê ji çeteyên DAIŞ'ê şehîd bû. Hûn wek malbatê şehîda banga we ji bo civaka navneteweyî jî çi ye gelo? Yanî te jî anî ser ziman, ez bawer im heta niha 13 hezar şehîd, 25 hezar însanê birîndar û gazî me dane. Me ne ji bo gelê Kurd dane rastî, me ji bo gelê cîhanê temamî dane. Cîhan mixabin li gorî berjewendiyê xwe, li gorî bazarê xwe tevdigere. Ermanca cîhanê heger ku însaniyet û exlaq pêr hebaya, bêguman wê li kêleka welatiyên Rojava bisekiniyana. Li kêleka dayikên şehîda û bavên şehîda ê ku kezebşewitî bisekiniyana. Yanî gelekî ew qas berxwedan kir, ew qasî şer kir, ew qasî Di ber dinyayê de temamî de berevanî kir, lê tevî vê yekê jî ev kesana bêdeng in. Li gor berjewendiyê xwe digerin. Me jî. Bi temametî me îhtîmal li ser van kesan nekirî, bera ew jî wiha zanibin. Hêviyê me û baweriyê me di gelê me de heye, di gerê herêmê de heye. Em ê li ber xwe bidin. Yanî çê dikin bera bikin. Lê em ê li ber xwe bidin. Pêşa me pê ve tîne ji serkeftinê pê ve. Yanî tînebûn bera di qamûsê dewleta Tirkî tîne be. Bera dewleta Tirkî nefikire wê vê îdarê bixe wê vê rêvebiriyê bixe wê vî gelî tîne bike. Em ê li ber xwe bidin, em ê bi ser kevin bi saya şehîdê xwe, bi saya şervanê xwe. Belê birêz Zatê gelek spas ji bo beşdarbûna we ji bernameya me yê taybet re te spas dikim. Spas xweş hûn her hebin. Belê jiyan ez vegerim li gel we. Ji xwe jiyan wekî te dît jî bersiva xelkên bajarê Qamişlo ya li hemberî êrîşên dagirkeriya Tirkiyê yên li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku ev heftiyek berdewam pêk tên û bi hemû hovîtiya xwe dewleta Tirk êrîşî herêmê dike. Bersiva xelkên Qamişlo ew e ku her çiqas dewleta Tirk a dagirker êrîşan li dijî me pêk bîne, ew qasî jî em ê tekoşîna xwe ya li hember êrîşên wê berdewam bi biryardarî bidomînin û em ê bi hevgirtina xwe wekî xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji tevayî pêkhateyên wê em ê van êrîşan û planên dewleta Tirk a dagirker ên li dijî herêmê vala derxin û diyar jî kir û tekez kir ku her çiqas dewleta Tirk a dagirker binesaziya herêmê hedef bigire jî naya wateya ku ew ê bi van siyasetan herêmê ji xelkê wê vala bike, berovajî wê ew ê ji her demê zêdetir di vê demê de wê li ser axa xwe bimînin û axa xwe ji êrîşên dagirkeriya Tirkiyê yên berdewam biparêzin. Gelek spas Şervan Mehmûd nûçegihanê me ji bajarê Qamişlo spas ji bo te û ji bo rêzdar Etê jî ji bo mêvanê te yê hêja. Gelek spas Şervan Servan Agahiyan. Belê temaşevanên me ji xwe wekî nûçegihanê me jî ragihand û agahiyên herî berfireh bi me re parve kirin li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê çi çêdibe. Li aliyê din jî mêvanî wî yê rêzdar jî gotinek gelekî balkêş anî ziman ku ev ne tenê hefteyeke dewleta Tirk a dagirker êrîşên hovane li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk tîne. Dibêje ew ji sala 2012 ve êrîşan li dijî herêmê pêk tîne û bi riya çeteyên xwe van êrîşan pêk tîne. Eger ne raste rast dewleta Tirk operasyon ragihandibin bi riya çeteyên dewleta Tirk a dagirker bi riya çeteyên xwe van êrîşan pêk tîne. Di wê encamê de jî peyama xwe da birêz Etê û got ku ew ê her dem li ser axa xwe bin ew tu carî dest ji axa xwe bernadin. Ji xwe kurekî xwe jî weke şehîd daye. Di ber em bêjin parastina welat de, di oxira welat de gelek şehîd hatine danîn. Bêguman 13,000 şehîd ne hindik in jî. Ji xwe birêz Etê jî anî ziman ku ew ê her dem berxwedanê de dewam bikin û tu carî jî dest ji axa xwe bernadin û li gel rêveberiya xwe ya xweser bin. Bawekî rasterast ji bajarê Kobanê, Nêvîn Îbrahîm, nûçegihana me ji wê deverê tevlî dibe. Nêvîn dema te baş be. Dem baş, dem baş jiyan ji te re û ji hemû temaşevanan re. Gelek spas Nêvîn. Nêvîn em dixwazin rewşa Kobanê nas bikin. Kobanê çawa ye doh rewşa Kobanê çawa bû ev îroj çend roj in êrîş li dijî herêmê hene em dixwazin nas bikin ji te rewşa herî dawî ya bajarê Kobanê û rewşa asayî bi çi rengî derbas dibe. Kerem bik Nêvîn. Belê. Di destpêkê de ji 29 şehîdên berxwedana Rojava sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazim, ji birîndaran re şîfayê dixwazim. Ji xwe em dizanin di çarê vê heyvê de, di çarê cotmehê de dewleta Tirk a dagirker bi her awayî êrîşî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê kir. Çi biriya balafirên xwe yê bê mirov, çi biriya tank û topên xwe, çi biriya balafirên xwe yê şer. Bi taybet dewleta Tirk ya dagirker binesaziya herêmê dike hedef. Saziyên xizmetguzarî, ew saziyên ku diketine xizmeta gel dike hedef. Bi vê yekê sûcên dij mirovî dike. Wek tê zanîn dewleta Tirk êrîşa xwe li bajarê Hesekê dest pê kir. Ew êrîşa cihê kerebeyê kir hedef. Piştre bajar bi bajar li seranserê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dest pê kir. Welatî kirin hedef û saziyên sivîl û beriya du rojan. Di heştê cotmehê de li bajarê Dêrikê em em bêjin akademiyeke ku hêzên ewlekariya hundirîn ew hêzên ku li dijî madeyên hişbir kar dikin ku di wî cihê de perwerdeya xwe digirtin di em wir hedef girt em bê Kir hedef di encamê de 29 hêzên ewlekariya hundirîn şehîd bûn û 28 jî bi dijwarî bi giranî an birîndar bûn. Komkujiyeke bi vî rengî li wê deverê dewleta Tirk ya dagirker kir. Ji xwe doh jî em dizanin nehê cotmehê roja komploya navnetewî ya li dijî Rêber Apo ye. Di heman demê de Roja dagirkirina Girê Spî û Serê Kaniyê beriya çar salan ango di sala 2019 de dîsa dewleta Tirk a dagirker êrîşên xwe li ser herêmê di vê dîrokê de xelkê Kobanê tevî saziyên Rêveberiya Xweser meşek ji bo şermezarkirina şermezarkirinê li dar xistin. Û duh di danê êvarê de Tevgera Ciwanên Şoreşger ji bo 29 şehîdên berxwedana Rojava ku li li Dîrîkê hatin şehîdxistin çalakiyek li dar xistin û îro jî desteya Desteya Fêrkirinê û Perwerdê wê bi daxuyaniyekê êrîşên dewleta Tirk a dagirker li dijî herêmê Bi daxuyaniyekê ev êrîşan şermezar bike û sersaxî ji malbatê 29 şehîdên hêzên ewlekariya hundirîn re bixwaze. Di heman demê de Tevgera Civaka Demokratîk û Odeya Bazirganiyê wê xwepêşandanekê ji bo ew şehîdên hêzên ewlekariya hundirîn ku li bajarê Dîrikê bi komkujiyekê hatin şehîdxistin wê xwepêşandanekê li dar bixin. Ji bilî wê piştî ragihandina Rêveberiya Xweser şîna 29 şehîdên ku li bajarê Dîrikê bi rengekî hovane hatin şehîdxistin, em vê şîna wan şehîdan li dar xistin. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi temamî Bajar û bazar hatine girtin, xelkê kar û xebatên xwe rawestandine û ji bo wan şehîdana xemgîn in. Ji xwe di nava wan bajar û Bakur û Rojhilatê Sûriyê Kobanê jî xemgîn e û bi temamî bajar û kar û xebat hatî rawestandine, bajar bi temamî hatî girtine. Ez dixwazim bal bikişînim li ser hedefgirtina dewleta Tirk bi ser Akademiya Perwerde, hedefgirtina hêzên ewlekariya hundirîn. Bi vê êrîşê armanca dewleta Tirk xuya ye, armanc jî ewlehiya herêmê têk bibe. Wek em dizanin ew hêzên ku dij madeyên hişbir, Kar û xebatên xwe dimeşînin di nava herêmê de kesên ku madeyên hişbir di nav ciwanan, di nav gelan de belav dikin li dij wê kar û xebatê xwe dimeşînin. Armanca dewleta Tirk xuya ye ewlehiya herêmê têk bibe û bi riya çeteyên xwe tiştên hişbirê belav bike. Dixwaze ewlehiya herêmê têk bibe. Dewleta Tirk ya dagirker beriya rojekê jî li seranserê gundewarên ku dikevin ber sînor ên bajarê Kobanê bi çek û obîsên obîsan topbaran dikir û duh li navçeya Eyna Îsa jî êrîş hebûn û du zarok li Eynî Îsa şehîd bûn. Ji bo ji bo vê. Belê Nêvîn gelek spas ji bo van agahiyên ku te parve kirin nûçekana me Nêvîn Îbrahîm ji bajarê Kobanê tu tevlî bû gelek spas ji bo vê beşdarbûnê. Temaşevanên me em ê di aliyê hiqûqî de jî vê mijarê nîqaş bikin. Hiqûqnasê pispor bi zagona navneteweyî Xalid Cebir biriya Skype wê beşdarî bernameya me ya taybet bibe. Birêz Xalid dema te baş be. Belê, dema wa jî xweş be ya we û temaşevanê we hêja. Gelek spas Birêz Xalid di aliyê hiqûqî de vê êrîşên herî dawî yên dewleta Tirk a dagirker dikevin asta sûcên şer de. Em dizanin ev yek jî di aliyekî de dikeve asta guhertina demografîk û qirkirinên siyasî li aliyê din biborîn qirkirinên gelan em bi vî rengî pênase bikin. Gelo dewleta Tirk dixwaze bi hovîtiya xwe çi peyaman bide, armanca wê ji vê yekê çi ye? Eger tu ji me re hinkî behs bike. Kerem bike birêz Xalid. Belê yanî em dizanin dewleta Tirk ji 10 sala û heya anha jî hemû binpêkirin di asta qanûna navdewletî de bi serê Kurda û Rojavayê Kurdistanê û xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî de pêk aniye. Cihê mixabiniyê ye ku îro em di serdema 21ê de jiyan dikin û ew qa binpêkirin serê mirova tê. Armanca dewleta Tirk yanî tunekirina nasnameya Kurdê di dereceyekê de, paş re tunekirina xaka Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî. Çend ku cara yekemîn e di dinyayê de bi taybet li Rojhilata Navîn yanî hevpeymanekî civakî bi vî rengî di navbera Kurd û Ereb û Siryana de gavekê li pêş bi rengekî aramî got nav hevde jiyan bikin bûye. Yanî ev jî cihê metirsiyê ji bo dewleta Tirk. Ev êrişê dewleta Tirk ku her berdewam in, ku rojane zêde dibin, ku gihayê asta sûcên şer yanî li gorî madeya 80 ya qaîdeyên esasî yê Dadgeha Cezayê ya Navdewletî li gorî wê ev sûcên şer têne îtîbarkirin û yanî em li hêvî ne. Got pêşerojê de Generalê dewleta Tirkiyê ku fermana van êrîşa dane li pêşiya dadgehên cezayên navdewletî ew temsîl bibin ji bo bi rengekî edaleta navdewletî gok pêk werin. Cihê mixabiniyê ye îro em rastî qetil'amê tên, îro em rastî tunekirinê tên, îro em rastî kuştina li ser nasnameyê tên, îro em rastî guhertina demografî tên, îro em rastî koçkirina bi zorê tên. Ev hemû bi destê dewletekê ku di bin sîwana Neteweyên Yekbûyê de cî digire. Ev dewlet îro van komkujî, van êrîşa, van qetil'ama ku bi serê gelên sîvîl de tîne. Qaşo yanî Neteweyên Yekbûyî jî ew e ku îro yanî hemû dewletên ku di bin sîwana wê de ku hevpeymanê wê îmze kirine ku ew yanî li di asta mafê mirovan de bin ku îro yanî binpêkirin di qanûna navdewletî çênebe lê mixabin asta navdewletî bêdingiya wê ew bû destekdayîn ji bo dewleta Tirk ku ev êrîş û binpêkirin bi serê gelê herêmê de werin. Yanî dubare em bêjin yanî heya ana jî em rojane ev vî dengî digihîjin qada hiqûqî ya navdewletî. Ew bêdengî her û her zêde dibe. Ew bêdengî jî em dizanin çi dibe yanî ev dizanin berjewendiyê siyasî li ser asta hiqûqê tê îtîbarkirin. Cihê mexabiniyê ye îro ku ew dewletên ku qaş û xwe dibînin parêzvanê mafê mirovan wekî Amerîka û Rûsya ku li erdê jî hene ew dibînin Bi çavê bi serê xwe yanî dewleta Tirk ser pê hatiyan bi serê gelê herêmê ditînin lê ew jî bêdengin heya van kêliyan yanî em bibêjin nebêjin yanî rengê siyasî her dem li ser asta hiqûqî yanî dengê wê zêdetir e yanî ev qetil'am pêk tên. Banga me ji asta hiqûqî ya navdewletiyê re jî bi taybet ku kesê xwe bînin parastvanê mafê mirovan ew li kêlek xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bisekine çend ku ev gel di serdema 21ê de rastî tunekirinê tên, rastî qetil'ama tên, rastî cînosayda tên. Belê birêz Xalid ji xwe te di nava axaftinên xwe de anî ziman ku ev yek dikeve asta sûcên şer de û her wekî din mijarên girîng hatin ziman. Te behsa hêzên navneteweyî kirin, dewletên navneteweyî ku qaşo navê bi mafê mirovan diaxivin. Dewleta Tirk van êrîşan ji xwe re rewa dibîne, dibêje ji mafê min ez êrîşî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bikim. Gelo çima hesab ji dewleta Tirk nayê xwestin? Ev êrîşên ku pêk tên li pêş çavê hemû dinyayê tên xuyanîkirin, bi taybet binesaziya herêmê hatiye hedefgirtin. Her kes dizane ku ev yek ne ji mafê dewleta Tirk e û dewleta Tirk van yekan pêk tîne. Çima hesab jê nayê xwestin? Belê yanî mexabin di dîrokê de hesab ji dewleta Tirk nehatiye xwestin. Li ser ew qas qetil'am ku bi serê Kurd û Ermena danîn yanî em vegerin sala 1914 ew qetil'ama ku dewleta Tirk bi serê Ermena danîn heya dîroka îro Hîna hesab ji dewleta Tirk û ji Osmaniya nehatiye xwestin. Îro jî eynî dubare sala 1914 jî û hemû qetil'amê ku bi serê Kurda jî hatin û şewitandina gundên Kurda jî heya dîroka îro tu hesab ji dewleta Tirk nehatiye xwestin. Em dizanin berjewendiyê siyasî yên dewletê ku qaşo xwe dibînin îro parastvanê mafê mirovan û şervanên parastina heqîqetê Bêdengiya wan ew destek dayîne ji bo dewleta Tirk ku her û her di van binpêkirina û di van qetil'ama û di van cînosayda de berdewam be yanî. Ev ev yanî ku berjewendiyên siyasî ku îro yanî bi ser dengê wê bilindtir dibe, bi ser dengê mafê mirovan û asta hiqûqî dijî, ew jî dihêle ku dewleta Tirk, ev dewleta dagirker, ev dewleta ku qetilama bi serê gelan de tîne, yanî ew her û her berdewam be. Yanî li gorî em dixwînin jî ji sed salî heya anha tu hesab ji dewleta Tirk nehatiye xwestin. Dewleta Tirk her di van binpêkirin û qetil'am û cînosayda di serê gela de berdewam e. Em dizanin dewleta Tirk çi aniye serê Kurda, çi serpêhatî anîne serê Kurda ji gelê Zîlan û heya dîroka îro jî, îro jî li Rojavayê Kurdistanê îro Kurd û Ereb û û Siryan rastî qetil'ama tên bi destê dewleta Tirk. Yanî em vegerin qanûna navdewletî bi taybet madeya 36an ji qanûna mirovahiyê ya navdewletî dibêje yanî ku heger yanî sîlahên zererê pir bigihînin mirova ku bi kar werin ew ê sûcê şer e. Yanî îro ew yanî sîlahê ku bi drona bi kar tên Zerarên mezin digihînin mirovan û xelkên sivîl. Yanî ev sûcê şer e. Îro ku guhertina demografî ku çêdibe ew sûcên şer e. Îro qetil'amê ku çêdibin yanî rojane li ser xeta sînor ya Bakur û Rojavayê Kurdistanê dewleta Tirk qetil'ama pêk tîne. Ev sûcên şer in. Lê mexabin kanî asta navdewletî, kanî qanûna navdewletî wek sala 1949 de hate nivîsandin ji bo parastina mafê mirovan di yanî di rewşan şer de û bi taybet jî her du protokolên girêdayî wê sala 1977 lê mexabin ne protokol û ne qanûna navdewletî nikare bibe bersev ji dewleta Tirk ve û ji qetil'amê dewleta Tirk ve. Îro cînosaydê ku tên heger di qonaxa navdewletî re derbas be dewleta Tirk dibêk dewletekî ceza bibe dewleta Tirk dibêk jeneralat wê ku fermanê şer didin Ew ceza bi min li pêş dadgehên navdewletî. Cihê me xabniyê ye em serdema 21ê jiyan dikin. Em behsa qanûn û hiqûq û pêşketina asta hiqûqî dikin lê heyna Kurd rastî qetil'ama tên bi destê dewletên dagirker, dagirkeriya yanî ji Kurdistanê bi sedê sala û û heya anha jî berdewam e ku Kurd bi destên Osmaniya û bi destên hînê cuda ku êgê Kurdistanê dagir dikin hîn jî Kurd rastî qetil'ama tên. Heya dîroka îro yanî sûcên mezin ew e ku yanî netewên yekbûyî ku bêdeng in li ber van qetil'amê ku bi serê Kurdan de tên bi rengekî rojane bi destê dewleta Tirk. Bê mubarir, tu mubarir ji dewleta Tirk tune ku îro van qetil'ama li Rojavayê Kurdistanê bi kar bîne. Tenê yek kevir neçûye ser sînorê dewleta Tirk, tenê yek eskerekî Tirk birîn nebûye yanî bi destê xelkê Rojavayê Kurdistanê. Yanî xelkê Rojavayê Kurdistanê bi rengekî aram yanî jiyana xwe berdewam dike. Lê mexabin dewleta Tirk qet qebûl nake ku rengekî demokratî li kêlek wê were avakirin. Ev jî rengekî ne veşartî ye. Rojane yanî berpirsên dewleta Tirk ew dibêjin em qet qebûl nakin li kêlek me yanî rengekî kurdî were avakirin. Cihê mexabiniyekê mezin e. Em di serdema 21ê de jiyan dikin. Cîhan hemî bêdeng e. Netewên Yekbûyî ew şirîkê dewleta Tirk bin di van qetil'amê ku îro li ser erdê pêk tên. Hiqûqnasê pispor bi zagona navneteweyî Birêz Xalid Cebir gelek spas ji bo veqetandina te ji dema te re û tu beşdarî bernameya me ya taybet bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te Birêz Xalid. Belê temaşevanên me ji xwe wekû birêz Xalid Cebir jî anî ziman di aliyê hiqûqî de ev mijar hate nirxandin dikeve asta sûcên şer de û li gorî zagonên navneteweyî ev yek çê nabe pêk were. Êrîşên dewleta Tirk a dagirker li dijî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne rewa ne. Banga hiqûqnasan bi giştî jî ew e ku destwerdanek di vê mijarê de were kirin û xelkên em bînin ziman biborînin. Dewletên cîhanî yên ku zagonên mafên mirovan danîne li hember vê yekê biaxivin û dengê xwe bikin çênabe dewleta Tirk ewqas êrîşan pêk bîne û ji xwe re rewa bibîne. Hetanî ku ji me hat temaşevanên me di nava vê bernameyê de me agahiyên gelekî berfireh ji we re parve kirin di milê hiqûqî de malbatên şehîdan axivîn û her wekî din ji qadan nûçegihan Tevlî bûn. Li serê saetê li hêviya me bin. Bernameya Eyn Alel Meşhed jî mijara êrîşên dewleta Tirk bi berfirehî wê binirxîne. Gelek spas we temaşe kir.